Wey waxa wey waxa wey waxa Verê ma kulo firaro katilo lo vişkiya Axa dilê min de yane ma kulo dilê min de yane Hecî Mamûrê pişta wanî li darê sendelane de destê wanî ser qelema wane serê me ye çavê wanî li meaşê wane. Serê me çavê wanî li meaşê wan e. Wey waxa wey waxa wey waxa Erê firaro qatilo lo eşqiya Navê min Mihemed Saleh Hacî Mihemed Saleh Erê En el têlanê mezin bûma. Têlanê gunda. Gundê Baxliyê Qurdolana. El têlanê Xwedê min têlanê daye, el têlanê mezin bûma û têlanê hatime dinyayê. Erê. Diya min navê diya min Hesreta. Navê wê Hesreta. Navê babê min Cemîle. Erê. Zarokiya me em zaro bûn û me me cot kir. Wextê ku me ew dikir me cot kir cot. Erê. Û piştî cot êdî me karwanî marwanî dikir. Karwanî darî ça? Ha. Zarokê min jî pêş hebûn. Xela hebû heta tu bêjî xela bû. Tiştek tune bû, qût tune bû. Erê û wisa em bi birçî ew dibûn. Erê û enge me ço karwanî dikir, karwanî bi heywana. Digeriyan bi meleketa li ciya dibûn erê. Em karwanî me ew dikir erê. Babê min yekî yaşlî bû, sûretê wî spî bû. Na navê wî Cemîl bû. Navê wî Cemîl bû, extiyar bû. Yani wekî min û vêga extiyar nebû, wekî min û vêga. Babê min alim bû. Babê min medresa wî hebû. Babê min zaf dersa dersa dersê taleba dida Qur'anê kitaba welê zaf ew dikir erê. Erê istedî qeder. Heta tu bêje zilm hebû. Muxtarê gundekî dikariye gundekî xiraka. Muxtar muxtar. Ha. Yani wisa bû. Xela bû, tiştek tune bû, açlık bû, birçî bû. Erê êdî hin bi hin açilmiş bû. Hin bi hin bebû, açilmiş bû. Erê birçî bû jî çû û açlık jî çû û yavaş yavaş firayî hat. Erê ez Ez zarok bûm û min şandine ber serê dewara, ber serê gamaya me cot kir. Piştî cot jî me cot ku xilas kir me erê em çûne karwan. Me qatir şîli kir. Erê me qatir şîli kir. Me çiqa arbê Diyarbekirê me mal barê malê ticara me bar kiriye me biriye çûye Belîsê û biriye her ciya. Malê tüccara erê wisa ew ka me hebû. Remezan bû. Remezan germ bû heta tu bêjî. Remezan tiştek tune bû mirov bixwe. Erê wisa açlık bû ha. Ji rêya Xwedê de bûn û misilman bûn û Qur'ana xwe dixwendin û derse ew dikirin heta tu bêjî ew bû filana êca malûm e hingê ehlaqê wan ehlaqê mêşin e mêşin e ya eyn mêşin peza spîtin e wisa ya ehlaqê wan xweş e erê li rêya Xwedê de ne di rêya pêxember de ne di rêya Qur'anê de ne erê hemş Xwedê re şof şikur. Hiç tiştekî fihûşe tiştekî ew ki bi ji wan zahir nabin. Qet eger xwenda hebûn, alim hebûn, ema rehmetiyê bapê babê min. Erê babê min. Xwenda bû dû cara ço mekte xwedê. Erê û xwenda bû alim bû dersa jî da û medresa wî jî hebû. Ez li Edena bûm. El îş bûm li Edena bûm. Ez hatim malê got diya min got got çire mina kilfetê min got got çire got diya te dibê çira min nabe hicêm xwe na. Erê ê daya dê çawa dê te bimerim. Ne perê min hene û ne yê te hene. Ev rêya halê rêya pera ye. Pere miro dimewtînî. Gola wa min got pekî. Min got da sibê were sibê were ez ê mameleya te çêkim, qeydiya te çêkim û te ew bikim û em ê li xan grûbê xwe bigirin û em ê bikevine ser rê tewekelî bi Xwedê ya. Erê. Kêfa wê hat. Kêfa wê hat em çûn. Min diya xwe helanî bir û çû. Em çûne Sîtayê hebû Sîta. Ya Tirkiye patrolî. Em çûn wê derê me xan grûbê xwe girt. Erê me ew kir, mamele çê kir û min diya xwe hilanî. Em çûn bağlantî Mele Sêman re kir. Alimekî xurt bû. Min pê re bağlantî kir min got ew jî tê bi were bêtim merê. Got temam hacî. Got temam. Em ew katê çê kirin, çê kirin û ew jî bû me qafîle wan û me lê de em çûn. Em çûn otoboja em çûne heta Heta em çûne Medîneyê, Medîneyê jî em çûne Cidayê, Cidayê jî em çûn. Çûne Mekê, Mekê jî em çûne dî geriyan. Em geriyan. Diya min got hacî min got ha da. Got ez herime okê. Em ez herime kemer tamam kim. Da min got min piyade mînî. Tu nikarî herî kevir, te bin piyade mînî. Gora te bire baş bû gopik. Wele manî hat. Min diya xwe helanî û berê xwe da dora kefir em çûn. Em çûn dora kefir geriyan. Hacı İbrahim Ensri hebû. Ew jî erebê lê xist wî kuşt. Hacı İbrahim Ensri Me vir û çû gobişeke erê. Erê min got da got min got da tu kembera pişta Hacı İbrahim bigire. Erê û bila bi Hacı İbrahim ew ke ke diya min pişta kembera pişta Hacı İbrahim bigire û wisa herin û em ji pey wa. Ama hatin heye hineke xwe da vêşe hineke xwe da vêşe hineke pey çûn hineke pê pêşiya diya min erê wer hasil wisa wisa me bir û çû min got Hacı İbrahim got min got berê xwe bide Here kevir. Erê got di çawa here kevir. Min got binê qapiyê beytê derbas bibe here kevir dirikirê beytê de kevir. Erê ço ço derê kevir tawaf kir û min got Hacı İbrahim diya min got da pişta Hacı İbrahim bigire û herin. Hadi Hacı İbrahim ku veçetê tu ji pay herî. Û ço Hacı İbrahim dir pay diya min şo. Pişta diya min girt, diya min pişta girt û ço. Erê. Em çûn Tebûk. Tebûk welayetekî Siûdiye li serê Kerbelayê ya. Erê. Em çûn Tebûk. Li Tebûk berê xwe da kê. Hacı İbrahim pişta diya me pişta wî girtibû û min got Hacı İbrahim her raw here kevir binê xapiyê beytê de here kevir. Kevir di riknê beytê de bû. Û ev ew çûn. Ew çûn min got Hacı min got min got da ku te pişta Hacı İbrahim te got te ziyaret kir ew kir. Erê berda. Êdî dijî ca pey Hacı İbrahim here. Nerê. Öyle çû. Çû pişta Hacı İbrahim girt û çûr qapiyê beytê çûrê wî kevir tewaf kirin û kevir lê der çûn. Çûn berê xwe dane ava zimzim, ava zimzim li nêzîkî ber li ber beytiyê ji xwe. Erê. Hacı Ebedî? Hacı Ebedî hingî dedika xwe dedikê ku ew ka qabaq qabaq gewriya wî qirkayê ketiye bû dû ku ew ded da inca gumrek mamûriyê wan hatin geriyan ka nexweş hene tine ku nexweş hebin em ê wan bine tixtor. Li Tebûk. Erê. Wala li wê derê çend hemam kir. Ji Hacî Emedî re gotin. Go go ba. Go tê te bir bêga tê bê te te ew bikin dengî çend dernayê. Xwedê tê te bine tixtor û te miayene bikin û te razîn. Te razîn tu bi heca xwe mayî. Gava ku nar nesîbe nesî qismetê mirova. Batmanê bûm. El Batmanê el ewil gund bûm. Gundê Baxlê Şêrtê la bela wî okî saetê gurê bû. El wê derê, li wê derê ez hatim. Hatime Batman Îloha, Îloha bû. Ne Batman bû, Îloha. Navê wê derê okî Îloha ek nehiyayek bû merê. Em ji wê derê çûn. Ê Diyarbekir ev av kurê min li Diyarbekir hat yekî Japon bû Japon bû jî bû. Hal wê derê bêre sabotaj bêre ok bû bilana erê ewî gotibû Pane berê li Batmanê kurê min li bavê yê Japon Japon dişixuliya. Ev ê Japon. Ece ji wê derê hate Diyarbekir, hate Diyarbekir, Diyarbekir êşê wî bavî êş xwe re dît û hat hat mala got mala min min ez ez av diyayî bû. Erê manî hat berê me da Diyarbekir. Erê hata Diyarbekir. Êdî bêgal vê derê em Diyarbekir. Av kurê me diçe ew kê. Dice wê ew ka mixaza merketa Japon. Li wê derê ji me re êş ew kir filan û wî em jî şixulyan. Me jî şixulya me va va perça me ew ka me me difirot û me dida wan û heqê ew ka wan çi ye û werhasil em wisa Zaf em çûn Diyarbekir. Em çûne Entabê, em çûne Edena, em çûne efendimê xwe re bêjim, em çûne Tereqya. Tereqya lûle bir xweş wan der erê. Merwan dere eş dikir. Van vînca me ra dikir, awirti awa û me ew dikir û me cê perçe bağlamış dikir û davêta erebê mayîn û davêta monta dikir û me davêta erê Em çû erebe ew kir min erebe çû kir ew ke dîwar min hew heşidê ew kir dîwar derşeqa derbasê wê bû. Min der min der dîwar da derbaşê wiyarî bû. Carekî dî bi gêrî firên ew kir erebe pes aneriya çû çû ciyê xwe. Ez çûme ez çûme valî ba Şaban Usta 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 başkî me. Min got usta min Rabbe dîwarî yıktım. Got niye Allah kol vermesin. Min got verse vermese. Vallahi hali mesele bellidir. Ben ileri getirdim, araba cami sislenmişti. Göremedim. Divara vurdum, divarda deldi, geçti tarakta, öteki karar. Bu tamam, tamam, bir şey olmaz. Sen git inşaat bakımına. Söyle hosta başına. İki tane hosta. İki, üç tane ya şagirdi ameleler. Ondan sonra marangozlar bilmem ne. Bunları kaç kişi derhal gelsin de bunu yapsın. Daha büyük ameller görmeden. Daha büyük ameller görmeden. Görse de hem ben de ceza yerim hem siz de, siz de yersiniz. ya em, em li genci asker bûn. Em dazê el Eyzê, li el Eyzê. Ew kê ji min re got. Bîn başekî me hebû. Mame Çeteroğlu digotin Mame Çeteroğlu xelkê El Eyzê bû. Got Salem got biyur. Got kendini hazırla ben de sen El Eyz'e gidiyoruz. Got peki bir başım. Hazırım. Got peki. Sen git. Silahını al. Şeyini al. O hazırla çık meydana. Yani ben de gelirim ikimiz. Ben de sen ikimiz El Eyz'e gideceğiz. Binbaşı El Azili bu. Hevala me hazir xwe kir min got ço min got bî silavek dayê min got sayîn bî meşîm hazirim. Got tamam. Ben de sen El Acı'ya gideceğiz. Em got peki baş üstüne nereye diyerse oraya vereyim. Em çone em çone El Acı'ya. El Acı'ya em çone evki. Em palo palo em çone Karakoçan. Karakoçan naskî. Ew jî qeza El Acı'ya. Yani qeza. Wala wer hasil me ew kir erê. Got got çawa min got gencê qeza Bîngolê bû. Genç kopriyek çêkir Alman bû Amerîka bû kopriyek çêkir dirêjaya kopriyê ji vir ku ji vir û Işêrî Hüseynê wan diçû. Me li wê derê em çûne îş ew kir îşyeriyê wan em wê de ew kir. Me li wê derê ew ka îşyerî girt em jê de hatin. Em hatine Viyalî Haşil. Li Mûsilê jindirme bûn. Dinêr saet dikir ku gund ba me têlanê tewzîata erda me eraziya dikin. Ew jî lê din siwar dibin têne wir. Têtin divê eya ne em jî têla nîne. Ka çira erazî nadine me jî. Radibe her malekî şêxa malekî parekî ew kerî. Perçeyekî eraziyê xwe ew dike û hibe dike diwan û her duka. Dide wan her du biraya yek jê dibêjî ey navê yekî Xelîl Beg e navê yekî Mûşa Beg e. Xelîl bê dibê heyra. Walla ez nikarim. Ez nikarim ew kim. Ez nikarim ez ê du gaya bikirim ji xwe re cot dikim. Musa beg bê. Erê. Xelîl me dibêjî ez ê du heb heywan bistênim ez ê qatir şirîk bikim. Erê. Halil Beg dibe xatirçî dike û Musa Beg jî karwanî dike. Erê. Başa koçero epaya bûm meş erebê ne boriyê lûlê sopa mirine. Ne lûlê sopa. Tam eşiqa wê lampê vê lampê tam de lûlê sopa Ji koçero kirî ku ew ke tifinga sîlehin. Gofîk ez sekinî. Sekinî pêşin tuna. Carekê dî em min piyek avêt min dî gofîk bû. Min got kardeşim tu insî cinsî tu çi kitabayê xwe li min eşkere bike te hema kezeba biqetan. Got tu xelqê ku yî? Min got ez Têlanî ma. Got Têlanî ev gundê aye vê derê min got eh. Got Têlanê gundê Şêxa ye min got erê gundê Şêxa ye. Eh. Got kurê kî Têlanî? Me got ez kurê Cemîl im. Got Cemîlê Çeto? Cemîlê çi? Me got ne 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 Cemîlê ew navê me xweyê gund xweyê malê Cemîl e. Ya rabû. Gowala em gowala em birçîna. Min got birçîna wer nêzîkî gund. Erê ez ê ji werê herim xwarin malin çêkim bibînî bêtim mirin. Ê got laf nêtewa nebêjim mehkûma nan dine mehkûma. Min got bila me xwe bibî. Eger bigirên wela ême heq dijberê edama. Min got û eger negirin ji xwe min filitîne me nan ji were bînin. Inca Xwedê zane em em ew kibûn wê derê golo heyra çend pê gavê meriv bimira. Got herê herê ev oxira xwe. Em te ew nakin. Ne ola ne olmez. Belkî hinek fesad mesad hebin. Herê bêjin ola Hacı Salihê kura Hacı Cemîl mahkûma nanî û nan da wan. Ji te re ez ew kefirane. Min got wala bi heqê min de belkî edam e jî. Berê ema madem kî. Min got madem kî wasa ew bûa heme bila edam bî. Bila meselê min tê de here tê çi bedire oxira xa birayê min Müslüman da. Min got aferin, wala aferin ji te re. Erê Xwedê zane rabû. Manî heta nêzîkî gund qum ocaxiyaya. Gol vê derê ema ew kadi her ji were bînim. Got walla mala te ava. Mala me jî li terafê gunda. Terafê gunda. Xaniyê me 20 menzel xanî hemî qesrê. Zanî qesr çi ya? Am cesê çê dikî qesr. Erê. Walla li wê derê me. Golo heyra heyra bizor heyra ser oxira xwe. Walla ez nabim ew ji te re. Pekim got pekim hûn zanin. Ev wê derê ez hatime gund û ew jî çûn cihê xwe hene. Înce wextê ku eger la ew ke pê şimşekî avêt ev temam awa temam şîxdayî bû ji mermiya. Awa bû awa bû awa bi girêdayî bûn herê. Koçerê baş bû feqet ji ê zalim bire ew jî zalim bû. Jê pîs re qarşî wan de pîs bû. Wey waxa wey waxa wey waxa Verê ma kulo firano katilo lo vişkiya Axa dilê min de yane makulo dilê min de yane Hecî Mamûrê pişta wanî li darê sendelane de destê wanî ser qelema wane serê me ye çavê wanî li meaşê wane serê me ye çavê wanî li meaşê wane Axa Wey waxa wey waxa wey waxa Erê filalo qatilo lo eşqiya. Em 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 têlanê çêbûne û em tedî em têlanê çêbûne û mala bavê min li wir e û mala min li wir bû. Û aileyeka ew ku mala bavê min aileyeka zaf bû. Mala xezûrê min jî wisa bûn û mala bavê min jî wisa bûn têlanê de. E wala aileyeka baş bûn her du jî. Mala rehmetiyê xezûrê min ji xwe alim bû, du cara çûbû hicê. Wala bavê min jî çû hicê hacî bû. Navê min Sibhiya ye. Wala wî çaxî dinya îş û kar hebû. Me îş dikir û Wala tedî bîra min xela melayê nayê. Eh, na ne bîra min xelayê nayê. Zarokê me jî şikir baş bûn, misilman bû. Ya min zarokiya min jî baş bû, diga min tune bû tedî. Diga min tedî ber zarok de çû rehmetî. Diga xwe nedît ke bîra min diga min nayê. Wala gund xweş bû, têlanê weka bajara bû, weka kesek tê de nemaye. Her kesek çû derekî. Wala. Wala ciwaniya me jî te dî ciwaniya me jî me îş û kar dikir kurê min. Pez hebû, dewar hebûn. Mala xezûrê min zengîn bûn, pezê wan hebû. Cot û sê çar cota cot dikirin, heywanê wan zaf bû. Wala zengînê Têranê xezûrê min bû. Rehma Xwedê lê bî û li dê û bavê we jî. Wala xel baş bûn û çaxî ne weka vêga bûn. Eyvallah. Çiqa malê te bûga û tiştê te bûga kesî ji kesî xeber nedida. Eyvallah. Na wallah hebû dua aciz nedikirin. Wallah xelal bem tedî bîra min xela nayê kurê min. Bîra min tedî maşallah ê rehmetî xezûrê dexl danî zehf bû. Genim tişandin zehf bû dexlê me zehf bû. Sê çar kurî hebûn tedî cot dikirin. Weka vêka bîçer û mîçer tune bû. Xelkê palegiyê dikir û ditirût û tanî. Dawetê tedî xelkê wela tanî bûka tedî mala xwe dawet kir ji xwe re weka bêga nedibirine dera û dûn sal û ya tişta. Her kesek mala xwe daweta xwe dikir û ê belê. Wela ê me ê me bi xwe tucar nedikir wisa. Na na. Na wela ji ewil ve jî ê me zilam û piyek ê me jî ê mala bavê min jî. Na wela. Li zarokê me zehf. Şikir misilmanên hemî Quran xwînin çar keçikê me hene û pênc kurkê me hene. Şeş kurk na wela. Şeş kurk, çar keçik. Deh. Xwedê umrê te dirêj bike înşallah. Wala me zarokê xwe baça mezin kir. Me bêza ne bêzê hazir bûn. Me podcast xiste nav piyê wan û me wan xweyî dikir me şîrê pêsêra xwe dan me tişt û mişta nedana. Me îş û kar dikir. Îşê me hebû zehf. Faz hebû dewar hebû. Rojê du cara me hevîr bû nan tenûrê dida. Kiflet bû. Ê belê. Çawa hacî len mal bû xwe. Tedê ji têlanê hatin Batmanê zarokê me çî bûn. Sê zarokê me li gund hebû. Wî dê hatin li wir çî bû. Wala min wan xwe dikir û min wan da xwendin û ew. Xwedê ev Hüseyin hema piçkek ji kurê xwe dilim de kitir bû. Şebeqê hacî digot bila rabe li mêjka. Gavê çaxê li me êm digot hacî wala sermaye Hüseyin tê cemdî nexweş dikevî. Ê me paşî bû cekê ve me jî gîcê da. Digot keçê bila li mêjka. Xwedê min got weka wî kurkî bû zarokê me li mêja xwe dikirin. Wala. Mêjê li xwe nedibirin. Berê daha rehet bû şî. Xeberê me dikirin. Wala. Wala terbiya İslamê wî çaxê jî ê tedî ku ji xwe bikira terbiye dikir. Ê ku nekira jî nedikir. Tedî bêga ê me ne weka ê wî zemanî bûn. Ê me baş bûn şikir. Ewla. Tedî aileka temîz bû, seyîd bû mala xezûrê min. Ewla. Musulman bûn, hac, du cara xezûrê min çû hecê. Alim bû, digot feqîtî li ba gundê dora Diyarbekir feqîtiyê zaf kiriye. Du cara çû hecê. Wala neçûme hecê. Ku ta zarokê me hatine girtin te û îdî ez jî nexweş im xwedê neçûme hecê. Zarokê min çiril mêj dikir. Ab xwedê û pêxemberê xwedê ab li malkî misafir bû li mala hineka Digot me paşî vê dixwar ku em ê rojî bigirin û got ser malkê ve girtin û li wir girtin. Îşkenca ku danê û tiştê danê em jî ne li mal bûn ji xwe. Em ba mela kurkê xwe bûn mela Hesen Xoce bûn belkî navê Hesen Xoce wesa kiribî. Hesen Xoce jî di hepsê de bûn ba mela wî bûn. Û wila min destmêj şûştike ku mêja esrê bikim û min dê hacî got ku ew televîzyonê nîşan da ku bi ser malê ve girtibûn wan girtibûn. Û hema jî ava rûniştim got Xwedê vêga ê me girtine. Em ji xwe mabû. Îdî ya Rabbî ez îdî sekinî mêj got Xwedê tê mêja esrê min here. Wala min mêj kir wala min dî keçika me jî li wir bû. Got da û nêja li wir in. Min got e. Got çi naçin mal em got Xwedê wê jî sah kiriye kurin girtine. E. Wala me bûkê şîvê jî çêkiribû pîreka Hesen Xoca. Kir û nekir paqêtka em em şîvê bixwin. Min got hacî biçi vene malê. Min got Xwedê girtine ê me jî girtine. E. Wala rabû. Em çûne malê. Em çûne malê û serê sibê hacî çû camiyê hat. Wala evê pêparî gotiye bi Xwedê Mihemed Emîn jî girtina wî anîne cezaevî. Ya Rabbî ew ku nekir me ku belkî ew ku nebî. Careka dî Hacî çol mêja esrê ku gotiye bi Xwedê girtina wî anîna. Wala jî çûme wan malê pêparga pirs kir. Digan got belê wala gotiye kurê Hacî Salihê Têlanî û mela cînarê mela Hacî Huseyna û bi Xwedê kurê wan jî girtina anîna. Îdî wala rabû sam îdî pa kezebe tedî. Wala serê çebeqê Hacî rabû çû cezaevî ya Batmanê. Çû cezaevî Hacî hat ku ku Xwedê min gotiye ku qirtigana gotiye xalê Hacî li ber rûnê. Pêş deqe zî binînim ku navî hevî ez ê bêm ji te re bêjim. Golim dî çû nêr te gola wî anîne li vir. Du roj qediya roja siya goriş bû. Ez û Hacî çûn. Em çûne gorişê daira benê wan anî ê bi Xwedê bi Xwedê. Weka ça pelî gulazerê tu bînî hewqa ku Mihemed Emîn zer dikir. Kongî dabûne îşkencê. Gumlekekî fire fire lê bû. Şalekî wisa ew lê bû dayê rebenî. Ew jî ne cilî bûn wirê dabûnê. Pa tazî wan kiribûn û dî ku tiştê anîbûn eserê îşkenca ku pê kiribûn. Pa tê çî bêjî? Kirina tişte nekiriye heta tişta bêjî. Êdî wala du hacî çûne balê darbenê me wî dît. Em jî çûne ba Hesen Xoce Elazixê. Em saet Xwedê em dihatin cana li Diyarbekir banga sibê dida. Bang dida li Diyarbekir me digola bang da kamînca li Kûlmêj ki. Qur'a cana em çûn heta hema nîzî Erxenê jî digotin çê dibî li mêj me li mêj dikir. Mêja sibê. Pênc sal û nîv Hesen Xoce li Elazixê me em çûne balê. Xwedê bi Hemed Selîm birine Mereşê. Eyvallah birin çûne Mereşê. Înca ez û Hacî çûn. Ez û Hacî çûn. Em ê rabgan em êvarê siwar vana em çûn Entabê payan dibûn. Em ê li wîrê rabgan me mêja sibê bikira em ê derketana înca çûne Mereşê. Cezayir. Yani me zehf ew kîtî dî. Eyvallah Xwedê ala axir. Hemî ji me re bike hesenat. İnşallah. He, îca ha av gihanê kî Xwedê dane ew kî dane Mûşî li Vatmanê wî girtibûn. Vatmanê bûn em di gorişê de bûn. Em derketin mala min ê dî Aysel gocil mamê tu zanî em got na wala. Gola Mihemed Emîn jî xwe da diyar bik. Em got çile te wî çaxê ji bire nego. Hê neçûbû. Gola xwe da ê Diyarbekirî çûne ew jî xwe da Diyarbekir. Ê min soz dixwar min got ez piyê min êdî naçe gorşa wî. E min soz jî xwar. Feqê ka ez îdare dikim got neçim gorşa wî. Em got lawa tu batmanê bûyî em ji xwe re datin gorşa te. E xwe da wir. Hate Diyarbekir Diyarbekir jî Diyarbekir jî wî dane em di gorişê de ne gotin lawan dane wî dane Mûşê mala min hê edî bû ew tev li wir bû mala min sotî. Gola wî da ewan dane Mûşê. Sa dîsa min giriyan keçikê min jî hatibûn du hebê dî jî ewkî yek Stenbolê yek jî ewkî. Wî birin û çûne Mûşê. Birine Mûşê xwedê ez û wî û keçikeka min hel ba ewkî. Em çûne balê pa barana pa vatî pa ewka. Axir wê carê wela zuhayî bû ne ew car ne baran bû cara ewil. Cara ewil ne baran bû cara dî wiha ber leyê lê dida çend dixista nava ewka belîsê. Bi got re benî ka ez hatim bile ez vatem çirem keça xwe kurê xwe anî bi xwe re. E. Îdê me hatê da re benî wela ev hê di nava belîsê de û min dî Husên got wela ereba me xira bû. Wela re benî got wela naşxulî. Naşxulî wela werhasil û baran jî tî tî nî jî mexrebî ya. Wela nizam Husên jî kekî jî bijûl bû wela çaketê xwe danî ser serê xwe berjîr bi xwar ve çû. Çû hat wela zilamek hat Xwedê ji te û cê razî bî. Kete nava erebê wan hinek ek û mewkê hat tev deranî. Wela min got re benî wela bî xwe yekcar xira kir. Te tiştî jê deranî. Hemî paqij kir û çêkir û wela dîreksiyon şixulan min dît Huseyne got aşta. Siwar be here Stenbolê. Ez ê bi nifsî min navê xwe jî bidime te edresê xwe ku derê xirab û bêje ez ê bême telbî te. Û pa Huseyn maşallah Huseyn jî dajo xweş. Mexrib tariye kurê min ê dîka bajo ve ereba dijî lê biya me sekiniya. Em dû teqsî ne. Kuna bila her ku mere sekinîn em bi hev re herin. Wala axir Huseyîn her carê tê bisekiniya heta ew jî da digaştê. Em hatine malê di rengî şevê. Înca ji wir dîsa axir ser îşê xebitî wî anîne Sêrtê. Anîne Sêrtê. Sêrtê jî hema pêşe salek zêde jî ma. Ew li Sêrtê jî ma em çûne balê de. He? Em e qeza kir. Em çûne tedîne gund hene li pêşiya me ku tedî ji roz Vatmanê dertê ine gund hene li wir û kurkê me dajot erebê ez û hacî û pîreka wî ne. Û li erebê ew tiştê ku ez pê hisiya min dî wiha bû. Erebê qeza kir. Qezê erebê qeza kir. Bûka me ji xwe ew a ji vir heta wir serê şeqitî. Zarokê jî tev seqet da revenê. Û mehfûz jî ser dîreksiyona me la şewtî. Axir îca ev jina ew kî? Jina İbra ew ku Ömer Saloxan. Got ji ereba dikaribe kire got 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 bisekinin bi xwedê bi erebanekî jî ê me ne. Çine Sêrtê. Bisekinin ê me ne. Payî li ser me sekinî baqê me hene. Ez ketibûm binê texsiyê texsî li ser min bû. Erê wala wala me têra xwe law îşkence dît ke tê nexêr bî ji me re gelo. Ber dîn de û ber misilmaniyê de û ber evkê de. Êdî li wir jî wala hinek ma da rebenê Sêrtê ma axir ser îşî wê çûn hatin dîsa hate Diyarbekir. Hate Diyarbekir hinek ma îca wî dane Toqatê. Ev xwedê du sal nema Toqatê. Huseyîn û keçikê çûn. Ez xwe neçûma. Ew jî dîsa qeza çêbû kesek keçika wî jî xwedê selimî me dibojî ew Êdî em ê çî bêjin serê la. Xwedê em çûne ber ewka me reşê ber cezaevî ji min û hacî pê ve kesek nedigaştî. Em ê birin tu bi xwe binê wan salçeqan me dinê ku berfa û hema baran dibê şir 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 tê. Wî li Edenê Edenê dabûne me reşê. Em çûne hepsa Edenê jî. Ez û Hacî û keçika xwe û tiyê min em çûne Edenê jî. E tedî ku tu ser qoltiq razayî li me okî li Entabî. Qur'an lê ser mabû min çarşeva xwe ji xwe xistiye bi Huseyîn dakiriye. Min digot tê bi cem bî. E û îca li gurê tu radizan me radûn mêja sibê dikir û em diçûn. Înca min got Hacî kare ber derî wa qirdigan hat ka Selîm anîne virê nanîne. Wala rabû qirdigan xerazin nêrt nêrt gole Selîm Savas anîne virê. Anîne virê dayê re benê. Ew jî li gurê çe du sal sê sal me reşê ma. Li Edenê ma. Axir Terhimê wî berda. Hesen Xoce û Mihemed Selîm û Hemed Emîn û Yûsuf her çar. Xeyredîn jî ketê. Em mala binê. Xeyredîn la li virê bi xwedê ew bû. Ê elektrîkê midûr bû. Midûrê elektrîkê bû mala binê. Ji xwe Xeyredîn misilman bû teva van zarê me xiste rêya misilmaniyê. Hêj piçûkayiyê ve wisa bû. Piçûkayiyê ve. Tê xezûrên bata hewqa alim bû, ilm xwendibû, kopalî bi destî bû, tê bata bi taniştê rûnişt hem gota Xêredîn ka lawo tiştekî me re bêje kurê min. Tê êdî Xêredîn tiştek kitaba xwe vekir û gota jê re wa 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 wa. Xwedê gavê cenazî Stenbolê anîn hatên veşartin Batmanê ji xwe li Stenbolê çû rehmetê. Kansêl bû mala min. Min dî mele got Hacî Salih got tê ev kurê anê kê te û diya xwe jî xwe re vejînetî. Terqê navê xwend Sago. Dê bavê we jî la. Zarokê me wala misilmana re bûn ne bû ke xelqê pîs re bûn. Baş bû ji xwe. Wala nedigaştin kesek. Nedigaştin kesekî jî. Xwedê ji mektebê dihatin bi nava dernediketin qehweyekî û derekî. E wallah. Rehmetî jî û mehfûz. He? E wallah li mal bû tê dersê xwe dixwendin û dersê xwe çê dikirin. Maşallah ji Xwedê re Xwedê du heb qertonê qirrase hemî teşekkür û teqdîrnamê wan bû. Heta me mala xwe anî bi ew kê jî. E wallah maşallah ji Xwedê re wisa bi aqil bû. Ku Quranê dixwendin Wisa ji mektebê re jî baş bû. E wala bi te jî razî ne ji kî Xwedê. Wala ev yanî kê zaf Qur'anê ew ku nedikirî dî vêga ji kir îsal dixwînî. Min digot lawo hewka me pêra rezîliyê bi te re dî. Hewka em sonda dixwe Qur'ana xwe bixwînî ji xwe re dixwînî ji kirê jî. Ala zarokê me jî kurkê bûkê me jî tev xwendana. Şikir ji Xwedê re. Ey wallah hemd ji Xwedê re. Ey wallah her cara dibim la ew kêm bavê wek qaşila û kakilin. Ey wallah gî kêm am ciwanetî. Hüseyin gî ji me re baş e henûn e. Zaf henûn e, zaf henûn e. Ha bavê xwe be pêşiş me jî nalê destê xwe bidimê ew serê bavê xwe diçû. Ha îro jî wî şûş dike, ha ser merî te çêkiriya. Ey wallah. Her car dibêm la Resulê Îraqa Resulê Ekrem dewra te pêçayî bî destê te wê Resulê Ekrem nabe bide bî. Ne baş e bi rosa bêjî. Ulan am wê duayê jê rê dikin. Her care jê rê dikin. Kar û mala me zarokê xwe danî ber Qur'anê me li mêj kir û me taetê kir û me misilmangî kir û me fesadî û şeytaniyê nekir û me li mêj û taetê xwe kir û ne ew qê. Xeytiya. Me zarokê xwe rêya îslamê de rakir û Xwedê bavê wan ne li mal bû, ço dûme li dera dima. Min wan radikir mêja xwe dikirîn, min digot herin Qur'ana xwe, min wan qirên dikir, min digot hûn ê bixwînin. Îro te neço nexwendiya. Min bi wan re qirên dikir, ço te ço nebixwendana. Bêga rehmetiyê Xeyredîn Melam Şewtî û ev keçika me ya mezin a Stenbolê ew yeka me li destê wan dida. Ew di xaniyê me de bû, destê wan dida, min wan re ew kinet kir, ew ji xwe re diçûn. Lê evê dî ku çûn te dî camiyê û mela û me digot ji wan re herin, ê nediçûn. Eh, nediçûn. Carna cê Wesfî dihat digot ji xalê wele Huseyn nayê camiyê. Ê min digot lê de kurê min lê de lê de. Îca dikeniga digot ji xalê de tu pê qirêka. Ê min digot lawa ez ça îca ê paşî bû jî jî dil neda ez pê re qirêkim lê dim. Eh, zehf şîrîn bû dilê me de yê jî vêga pir şîrîn e. Eh wallah. Eh Xwedê biçûk bû. Ê û jî baş û ji mezinê xwe re qedrê wan bigirên û û qîmetê bidine wan û herne destê wan û ji wan re li bêwbelê bêjên û wallah. Wallah bila qapalî bên û bila wan dê û bavê wan wan rêya îslamê de rakewt, rêya misilmaniyê de rakewt bila ne tazî bin û ne pişal bin û ne ew bin. Xwedê carek em çûne hatine Diyarbekir dîsa nexweş bûm doktor min hewale kiribû. Yekî ortmen ew jî tê de bû erebê de bû. Wisa wahs kir. Got Xwedê û pêxemberê Xwedê got gavê keçê bibine cehnimê got keç dibê heta ku diya min bimire nê û bavê min bimire nê û birayê min ê mezin mire nê ez naçime cehnimê. Ew bi elmî digot. Got min dî yekî got çi got çire got gavê ku li ba birayê xwe bû. Got bile diyayên kar bû pê bile bab bikira. Bab nekir bile birayê mezin pê re bikira. Gavê ku çû ba mêra bile mêrê pê bikira. Heta ev her çar pê re neçine cehnimê got ke naçime cehnimê. E trênê de ne em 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 têne Diyarbekir dîsa. Em nexweşên têne me xistê zaf hatime Diyarbekir nexweş bû gurçikên têşkane. Dîsa em diyekî go gom kurmancin em hebû dû nagirin mele bû jî. Em kurmancin hebû dû nagirin û em çiye bulana. Golem sê heb çar wê ceqîne û du sê heb jî biyalîne ez û hacî jî sal ûrim. Golem tev jî kurmancî lê em kurmancê înancilî ne. Înanca me heye. Xwedê eyn wisa bi serê xwe jî jê re hejan. Min dî got wela ez kurmancim meleyê jî ha kurmancim înanca min tune. Û Xwedê hepsa tişte bike. Eyn wisa kir heqê Xwedê. Kesî ji wan mêre xeber neda tiştek negot. Got heca tu meleyî. Çire tu li hewa wisa dibêjî?